Berdewam dikin bîstê mijdarê roja mafê zarokan a cîhanê em ê jî berê xwe bidine stûdyoya xwe ya Diyarbekirê em ê bi mêvanê xwe yî hêja re biaxivin. Em ê bi mafê zarokan alî hiqûqî û her wiha ji aliyê derûnî ve biaxivin. Her du mêvanê me jî li wir amade ne. Em ê bi parêzer avukat Hüseyin Levent re li aliyê hiqûqî ve mafê zarokan çi ne, divê zarok hêjî çi hebin, malbat hêjî çi hebin, zarok em bêjin divê mijarê de çi qasî agahdar bin. Em ê bi parêzer Hüseyin Levent re li ser vê meseleyê biaxivin. Piştî vê yekê jî em ê berê xwe bidine psikolog derûnînas Vecdîn Çelik. Tabii Hüseyin Levent wejmere ji alî hiqûqî ve behsa vê yekê bike ji aliyê em bêjin mafê zarokan çi ne, hiqûqê de çi hene. Her wiha Vecdîn Çelik jî ji aliyê derûniyê ve wejmere behs bike. Bi taybetî em ê ser wan zarokên penaber jî biaxivin ku welatê xwe diguherînin diçin welatekî dî mafê wayî qanûnî çi ne, mafê wayî tendurustî çi ne. Em ê wana jî ji aliyê derûniyê ve jî bi Vecdîn Çelik re biaxivin. Destpêkê de em dixwazin bi parêzer Levent Hüseyin Levent re biborin. Em biaxivin lewran pêşî zanibin ka mafê wa çi ne, bila ew jî hîn bibin, malbat jî hîn bibin. Nav civakê de tiştekî wisa gelo tê zanîn ya nayê zanîn. Ez ê destpêkê de bi parêzer Hüseyin Levent re biaxivin. Merhaba mamoste min bixêr hatin weşana me, roja bixêr bê. Merhaba serçava. Çawan başın. Em başin gelek spas malava ava bi bonê avê rojê mamoste em dixwazin destpêkê de ez bêjim mafê zaroka çi ye, gelek kes nizanin, ez zanin peymaneke wisa heye lê nizanin maf çi ne, em dixwazin pêşî kurtasî û behsa wan bikin. Mafê zaroka heyan dibin 18 salî heşê wan bira serê wan bi nola însanî normal mezin bibin. Biraz dünyayı netirsin, çi de hundirê wan hayê rahat bibêjin, sawiya dünyayı da heqê perde werdeyî, her heqê duruma wan kirine korumayê vana mafê wanê ki ew rahat mezin bibin wek me xwe nav miletê da belî bikin. Bibêjin vana em şûna ve digirin, em êdî mezinê wenin, îro biçûkê me ne, sivê mezinê me ne. Sawa ku wek me mezin bibin, rehet bibin, qanûn da heq dan wan heqê wan jî em divê mafê zaroka îro bîstê mijarê sawiya ti ji geda gişera xêrlî bi. Beni mamoste. Bêj mamoste. Beni mamoste. Ev maf ji bo zaroka hatine dayîn lê em bêjin çima li cîhanê tişteke wisa derketiye lewra zarok ji xwe di malbatekê de dijîn û ew malbat jî helbet hey ji zarokê xwe heye. Em bêjin ji alî hiqûqî ve çima tiştekî wisa dengasiyeke wisa yan jî balehiyeke wisa derketiye. Ana divê mafê da em de Türkiye dibêjin korunması gereken hukuki yarar. Veya yani kanun da vigeda rınt ve hakan bidine evi wek me mezin bibe ve nav millet da axif bike u evi ki paş me da tên evi rahat bibin evi xwe ev dharın izah bikin. İca dünyayı da pir li geda pir zulüm bunu, geda ji bîr bunu, geda avetini alî kîdinê sawiya van heqana di dünyayê da pir hatî gündemê. Belkî aliyê Türkiye'de vî heqa pir ihlal nebûye ama ser dünyayê heqê geda pir ihlal bûye. Sawiya jî 1989 da 142 millet navev da via imza kirine û 20 mijarê kirine riya geda. Belê. Mamoste li Türkiye ev peymankengî kîja salê hatiye imza kirin? Türkiye 1990 da vê sözleşme wê jî imza kirî. Yani 32 sale imza kirî. İca di evê da di 5 sala di hek Konya'da emin nebûne sawiya
1995 yani 27 saliki ve sözleşme imza buyu. Ama em aha kanı bibêjin ki de dünyaya da Türkiye istismar û geda û zulma geda en hindik de Türkiye'de. بله peki mamoste bejin hem li cihane hem li Türkiye'ye ev maf bi çi awaytene parastin em bejin yani wek gelişmeye çawa hene di viwarî de. Yani evya ez aha bibêjim de aliye 1905 دوی شندا وی مسئله کتی روی و اینجا Birleşmiş Milletler de ser vi işaret sekine, UNICEF de ser vi işaret sekine de Türkiye'de aji mahkeme geda tune bu 1908 yani wara bivejim vek سی sal yani beri Birleşmiş Milletler ma ev mahkeme geda me vekri ica 38 sal beri me çocuk esirgeme kurumu vekri çocuk esirgeme dezmedayı de Türkiye'de ana yine devam dike gerek de mala xuda sıkıntıya var hebe bavu diyevan wan meze neke hakkı wan ihlal bike ya jî bê bav û dê bimîne vana em dişine sosyal sirgeme îcaviya jî 39 sal kirî em vedikin 1986 da îca me sawa geda me çıraklık eğitim vekirî ve çıraklık eğitimi di Türkiye'de gede şoğlandın pırtını ama sawa meslek bugün de kontrol da vişa mekri kontrolü kanun emeda beri gede şoğlandı pırtını bu ya ama de dizaji millet ama kanun yakut düzenlemiş kiri ve kanun yakuda gede kirini güvence de 2005'da gede çocuk koruma kanunu yapıbejin evya mederxisti ve ana ev ica son olarak jî 2008'da de meclis ameda çocuk mafya geda mafya geda mezekin komisyon ki meclis ameci heye. Benim. بله مامۆستا سپاس دکم ez berê xwe bidim vecdîn xwecajî em hinek jî jaliyê derûniyê ve bas bikin dîsa mêl ser mafê wan ê zaroka ê qanûnî em ê biaxivin ez dixwazim niha berê xwe bidim vecdîn xweca vecdîn çêlîk derûnînas psîkolog me basa mafê zaroka kir mamoste tijî bi xêratî weşana me carekê dî em bêjin mamosteyê me jalî hiqûqî ve basa wan kir got hewceyê werne parastin hewceyê ji aliyê xwarinê ve em bêjin ew werin têrkirin ji aliyê cîlû bergan ve cilê wan tiştê wan werin kirin ew zarok de vê bikiştî em bêjin werne parastin lebelê de mako ev ihtiyacê wayî temel nehatine em bêjin çareser kirin ji aliyê derûniyê ve ji aliyê psikolojiyê ve ew zarok tesîreke çawa li wan dibe. Ez bawer dikim dengemin te ve mamoste Evet. Denge mi var? Elba Hanım. Bey kerem bikim mi got mamoste me jaliyê hukukî ve bahsa mafê zarokan kir ji xwe got divê werne parastin bigiştiya misabêjin ev maf dema ku pêk newin dema ku em bêjin ji aliyê malbatê ve bê êdî ji aliyê cên kulê mezin bûne ve bê îhtimala ku ev mafê wayî xwarinê perwerdeyê em bêjin ê cilû bergên wan wek bigiştî parastina zarokan dema ku pêk newê tesîreke çawa li derûniya wa li psîkolojîka wa dibe. Peşede zaroku insanı mezun tümü yani ne teneyi ne perçe ne kısmını jibe haliye meralebiler ise gerek daxwaziye ve verici daxwaziye mesela haskirin
hezkirin werici em bêjin xwarin vexwarin gerek werici em bêjin aliyê boriyê gerek daxwaziyê werici dema ku vana nêcî se zarokê kemasî zarok te werin meydanê kemasî wer meydanê jî zarokê têke bi depresyonê û derûniya wan ne baş bi ew ê hêrs bi û ew ê dora xwe ne baş binêre û ew ê tendurustiya hem tendurustiya wî hem jî derûniya wî ew ê ne baş bi ji bo vî aliyekê daxwaziyê kemasiyê zarokan daxwaziyê zarokdan çi heye ise pêşiyê de malbat û dawiyê dewlet gerek li ser bisekine û bînî jî dema ku ne anî cî ise wê çaxê jî zarok te kemasiyê çêbe ew ê têkeve depresyonê û ew ê travmatik stres bozukluğu ser de çêbe xew wê xerab be û îşteha wê xerab be em aliyê tenduristiyê jî lê binerise em bêje xwarin û vexwarin nehat cî se zarokek ji bo tenduristiyê laşê wî ne baş ew ê çêbe û em bêje aliyê derûniyê mere lê binerise dê û bav dema ku jê hez nekir dema ku li hindê nebû pêr naxivandin em bêje daxwaziyê neanî cî se wê şaxê jî ew ê têke depresyonê ew ê baweriya xwe wenda bike baweriya xwe wenda bike û ew ê 5 sal 10 sal şûnde jî derûniya wê ne baş ew ê mezin be Belê peki mamoste em bêjin divê warî de ji aliyê bi taybetî vê tenduristiyê ve divê malbat çi bikin çi dike vê ser milê malbata da divê jî çi awayî alîkariya zarokan bikin pêşî de gerek gorî imkanê xwe hereket bike yani lê binere imkanê wan çî gorî imkanê xwe dibêjin li hêfa xwe gorî nigê xwe dirêj bike ew jî gorî wiya em bêjin lê binere pêşê zarokê xwe nas bike ev zarokê min çi kesî daxwaziya wî çi û ez kanim çi bidim zarokê xwe bira viya lê binere û dawiyê xwe nas bikin imkanê xwe binere aboriya xwe binere gorî wiya zarokê xwe binere Hema pêşî de kemasiyê zarok de kemasiyê zaroka ser hezkirinê çêdibe gerek dê û bav zarokê xwe nas bike û wan hez bike û wan qebûl bike xeta jî bike şaşî jî bike çi bike jî bike gerek zarokê xwe qebûl bike û hêra aboriyê dema ku zarok anîn dunyê gerek daxwaziyan wer bîn cî dê û bav eger ku daxwaziyê zarok nêne cî ise gerek ew zarok nêne dunyê em bêje daxwaziya wî ser tenduristiyê heye daxwaziya wî ser derûniyê heye daxwaziya wî ser perwerdahiyê heye gerek daxwaziyê wî gişî bînî cî çawa ku nêne cî ise kemasiyê ser zaroka çêbe hema ku pêşî em pêşî de gerek zarokê xwe qebûl bikin hez bikin û daxwaziya wan binere û nas bikin çawa ku vana bînî cî ise tenduristiya wan û derûniyê zaroka ew baş be û tekiliyê wan baş be û zarekê wan baweriya xwe bixwere û ew ê gorî wiya mezin be û ew perwerdahiyek baş bibîne û ew bibin însanê baş baweriya me heye Belê mamoste ez gelek spas dikim em ê dîse bi Hüseyin Levent re bi parêzer re berdewam bikim carek demê berê xwe bidin we helbet lê ez dixwazim ji alî hiqûqî ve jî mijarên giring çi ne em wê jî mamosteyê xwe bipirsin ez dixwazim mamoste ji we vê bipirsim divê zarok divê mijarê de erê malbat divê hê ji wan hebin helbet em dixwînin em dibihîsin yan jî em dişopînin ji ser xeberan nûçeyan lê zarok divê hê jî çi hebin divê mijarê de divê çi zanibin ez dixwazim vê nav bipirsim ji we ben demiştim Ez berê ev pirseka we hevara pirsiya ji we jî bibêjim ew îhtiyacê wan nêcî mere geda xwedî neke mere wan li derve biyele mere bê xwedî biyele îca viya jî qanûnî cezayê heye paşî ez ê pirsa te cewab bidim viya ceza wî jî hepîs e yani gede mesela mere gede hani mere xwedî neke mere wî birçî biyele mere bişîne derve bişغولîne viya jî di qanûn da heyan 5 sala ceza wî heye îca tekrar bike ceza wî daha zêde dibe sawa viya bira malbat zanibin kî gede bira ihmal û îstismar nekin îca gede jî bira golê malbatê xwe kin em viya destekê nadin wan ki malbata xwe re pev biçinin ew dikin sawa viya vana nabêjin ama malbatê wan bişîne wan pê dîlencîtiyê bike tişta bike viya jî qanûna ceza wî 5 sal hepîsê bira viya rin zanibin îca gede bira zanibin kî
hakkı wan di kanun da di uluslararası sözleşme da heye anayasa me de jî numara wê çil düdü net dibe eğitim hakkı ve heye perverde hakkı ve heye û vata ket zorê alîkariyê kanı bixwaze vücudê wî eydê wî kes nekane dest pê bike cinsiyeta wî eydê wî ye îca cinsiyeta wî jî gere gora yaşê xwe hereket bike ew ê ji wî mestir ew ê em dibên ji ser 18 salî hereketî bi wan bike ew kanin ew malbata wan bi jî kanin şikayetçî jê şikayetê bikin yek wata dest pê bike kîjan destpêkirin cinsiyê ne cinsiyê viya gere zanibin ve بله مامۆستا tiştê rind û ew tiştê rind û tiştê pîs di kanûna divîse gere zanibin. بله مامۆستا ez dixwazim vê jî bipirsim êdî li dinyayê em bêjin mixabin şerek heye li navbera gelek dewletan da û gelek penabertî heye ew zarokên ku ji bajarek yanî ji dewleteke dîtên mesela mînak tên dewleta me ji ber ku ev mafekî navneteweyê li welatê me jî derbastar yanî dema kesek penaber bû ev maf ji wan zarokan jî derbas dibe yan nabe Di kanûnê me da ceza kanûnê me da dibêjî ki di vê toprağê da kî hebe li êca ê savaşê ê göçmen be ê ji derve hatibe geçici sığınmacî be çi be heqê wî jî nola gedê me ne îca ê wan ê ki ji savaşê derketibin heqê wan daha zêde ne wana gere mere alîkariya wan daha baş bike. بله مامۆستا gelek spas dikim nihajiye ez dixwazim ji aliyê derûniya bi taybetî ji zarokên penaber ji bêjdên xwe bipirsim mamoste na ji aliyê hiqûqî ve rast me mafê wa pirsîn em hîn bûn lê ev zarokê ku ji şer û pevçûnê bazdane hatine penaber bûne ji welatê xwe ji axa xwe veqetiyane ji aliyê derûniyê ve ji bo van zaroka divê çi werê kirin derûniyeke çawa bi wan re çê dibe Edibe Hanım eskanim veya ser karikatürek de reva bidim. Bele. Ku ji bo temaşevanê me gudarvanê me zêdetir fêm bikin. Ana li vî karikatûre dema ku mere lê nerê zarokek heye li vir û paş zarok de gulek heye gule hene û şer derketiye. Şer derketî pêşiya zarok de jî ên heqê zarok heye mesela çi kiriye mesela li vir çi heye pirtûk heye pirtûk tenduristiyê ev tenduristiyê zarok di desta hatiyê girtin mesela li vir lîstok heye lîstok di desta hatiyê girtin li vir huner heye huner di desta hatiyê girtin müzik di desta hatiyê girtin mesela li dora karikatûr binerin malbatê ütüneyê malbat ji desta hatiyê girtin dema ku vana guj tev de ji destê zarok de hat girtinse tenduristiyê zarok zêdetir nebaş dibe ki ji bo viya ku mere gere di ser de bisekine tenduristiye zarok da ser de bisekine bi derûniya zarok da ser de bisekine dorayê binere welat de tiştek nemayî mesela xênî menî nemayî ev jî çi dibe ser zarok de zêdetir travma çê dibe bajarê wan de şer derketiye û ev zarok zêdetir xemgîn e ne bextewar xemgîn e û baweriya me heye ki tenduristiya wî jî û derûniya wî zêdetir xerab bûye. Bele. Bê mamoste pekî li ser an serê cîhanê dema li van tiştê ku em axivîn em difikirin em lê binêrin yanî li cîhanê psikososyal em bêjin rewşeke çawa heye em bêjin çawa ava bûye ev rewş hem ji bo zarokan hem ji bo malbatan hem ji bo dewletan em dikarin vêna çawa binirxînin Yani ji bo penabera mı? Belê ji bo penabera Ji bo penabera ana ku mere vê hêle de lê binere ev penaber welatekî wan hebû cî welatî de ana penabertî çawa dibe mesela em bêje koçberî û penabertî gorî daxwaziyê mere û bê daxwaziyê mere çê dibe daxwaziyê mere em bêje mesela boriya mere nebû mere welat terkir û çû
hama ku şer mer derkeve ve gori daxwaziye mere nabe mere welatê xwe terk dike koçberî dibe mesela mirov welatê xwe terk dike mere dibe penaber dema ku welatê xwe terk kirse mere de her zimankî din zimankî din dipeyve welatekî din de zimankî din dipeyve û hevalekî din heye û imkanê wan yan zêdetir heye yan jî kêmtir heye îca ciyekî merav mezin dibû mirov ji çêbû hatibû dunyayê welatekî me hebû wexta ku wî welatî terk kirse mirov wî welatî terk kirse çi dibe tenduristiya me re xera dibe îca ki cana hey mesela laşê mere jî xera dibe mirov işte şer derketî bela vê şerê jî işte laşê mere xera bûye ev seqet dimîne mesela çavê mere nabîne destê mere nagire vana giş aliyê tenduristiyê de ne baş e ji bo zaroka jî ji bo mezina jî îca di vê aliyê de mirov lê nerîse vana tev de zarok de kemasî tê meydan kemasî tê meydan ji bo vê aliyê de jî zarok dikeve depresyonê ku vê aliyê de jî tenduristiyê wî ne baş dibe derûniyê wî ne baş dibe em bêje xewê wî xera dibe şev derdikeve derve nizanı çer dike û biro jî nizanı çer dike derûniya wî ne baş dibe dikeve depresyonê em bêje hêrs dibe li dora xwe di nere welatê wî tuneyê hevalê wî tuneyê dê tuneyê bav tuneyê dema ku vana tev de mirov lê nerîse bi rastî şer çê dibe di cîhanê de di her deyê de çê dibe hema ku pirtir zêdetir aliyê zarok de mirov lê bine tenduristiyê wan û derûniyê wan ne baş dibe بله مامۆستا دixwazim vê jî bipirsim te dî heye ma em bêjin wek baliqbûnê de zarok pir wisa hêrs dibin û pir dixwazin her tiştî ew bi xwe bikin malbat nikarin serî li ber bigirin ji ber vê yekê jî hin cara wek ku ev heq yanî ev mafê xwe suîstimal jî dikin divê em di kîjan emrî de ji aliyê mezinbûna wa ve van mafa hînî wan bikin yani alê maf de mirov lê binere carkê tenduristiyê wan digihere laşê wan jî digihere zaroktî di derdikevin daha dibin mezin hêdî îca çawa ku wenî bi mesela laşê wan jî digihere îca dengê wan digihere vê aliyê de mirov lê nerê mafê wan ew cana fêm nake mafê me çi ye emkane çi bike çi danime îca vana ev va mafana emkane çawa bînî nizanim di vê aliyê de malbat gerek hingî xutê kişîna zarokê xwe û mafê wan zêdetir fêm bike zêdetir zanibe ana em bêjin zarok 15 salî 16 salî ev zarok çi zane mafê wî çi kanî çi bike gerek malbat mafê wa bide mafê zarok çi mesela bêje xanî işte aboriye tenduristiye di vê aliyê de malbat gerek vana gişî bînî cî û pêre çawa bêjin peyvname çêke yani peyvname çêke û tu car hêrs nebe tu car lê nexe tiştê orî neke û gere pêr bipeyve biaxivîne çawa ku biaxivîne bira fêm dike lê binere mesela pirsgirêkê wê çi ye û em va pirsgirêkana çawa kanî çareserpirê bikin û tu carekî mesela em bêje her tiştê wî jî mesela her daxwaziyê wî jî bira neynin cî bira pêr bipeyve peyvname bikin bêjin mesela mafên te evin û gorî va mafana imkanê me evin emkanı vana bike û daxwaziyê te evin emkanı vana bînî cî çawa ku wenî bi se zarokê jî baweriya me heye bektewar bin o zêdetir pirsgirêkê çê nebe hema pêşî gerek ku zarokê xwe nas bikin û mafê wan zanibe û va mafana zarok belkî nizanibe hema ku dê û bav zêdetir zanin gerek dê û bav va mafana bidin zarok û dê û bav daxwaziyê wan bînin cî û dê û bav gorî tenduristiyê jî gorî laşê jî û gorî derûniyê jî lê binere û va daxwaziyê wan bînin cî wexta ku wenî bi se baweriya me hey se pirsgirêkê çê nebe بله مامۆستا ئەسەری داویشی vê şû bipirsim mixabil li welatê me bêjin piçekî desthilatdariya mêra heye û gelek malbat jî mafê her du aliya jî ji jinarê jî ji mêra re ji keçika kurikare heman lê em bêjin mafê perwerdeyê ji wan distînin wan zû dizewicînin mafê em bêjin belkî li malê kar bi wan didin kirin lewra hîj zarokin ji aliyê tenduristiyê vê keçika ez dixwazim bipirsim dikevne rewşeke çawa de divê em hê jî çi hebin bi taybetî ser vê meselê keçik zêdetir bi lawikara me mesela bîne qarşî ise
keçik zeydetir be imkan mezin dibe. Yani vak vago mesela zu em beş zu mezin dibin. Yani ji zun te zavjandın imkanlarını mesela gori via aliye merle binerse mesela keçik esas bawriya xunayne. Mesela deyu bav dema ku imkan ne daye got tiştek der nakevi got qizike dengete der nekevi tunukan tişteki bike dema ku veni gotse İca tenduristi avan xarad deruni avan xarad bi dikeve depresyonu xavan xarad bi xarinu ba xarne avan xarad bi u deve ali de merav le neri ise bawri avan qutbe yani bawri xu xunayne dibeji ki ha dev bavem eğer ku limir vani neri ise eğer ku jimir vani gotse demek ki tişteki nabım jimir tiştek der nakavim ama da ali edin de eğer ku imkan bidin per bağıbinin beje xizamına dalal ezta hazdikim اسکانم کو دخوازه تا چی س اسکانم بینجی چا کوونی بوجی ایجا باوری وی ورجی چا کو باوری ورجی س اوی هین تندرستی مزن به اوی هین درونی ام باش به اوی هین باشتر مزن به باوری ام هی اما عالی edin de جی yani dikevin depresyonu o embeji باوری اوان قطبه embeji خارنو و خارنا وان خرادبه خوان خرادبه ابوریاوان خرادبه امکان بیجی کی پارگلا جیان آوان خرادبه جبو کو پارگلا جیان قیزکا خرا نبه گرک دی باف امکان دای زارو که لاو چه دایی سه گرک بده این بوا امکانا بدن زارو که قیزی جبو ویا کوچا ونی بو و چاغه تندرستی وانجی درونیه وانجی اوه هیم باش به باوری ام هبه Benim amustaqelek spas mala ve ava hineki be parezari me Hüseyin Levent Remba akıbın lewra ev mijarek hineki giringe bi taybeti cez xwazim be bipirsim mamusteme mesela zu zewjandina keçikan em bejin gelek malbat bi zore yanjine bidile wan wa de zewjinin evde nav kanun ande ji heye ju ev suje li Türkiye ji gelek xabat de varide hene hem jali komeleyan ve hem jali kanuni veji ev heye yani ez xwazim veji bipirsim dema ku keçike kat zewjandin bi zore piştre ev keçikari malbata xwe şikayet bike yanna keçik wata gibi zore hat zewjandin ya da qet yaş yani çend salî bi gede bi mezin bi fark nake 30 salî jî bi ki bi zorkê didin zewjandin kanî şikayet bike via önce bi gedetî û bi gencitî nine via rin bibêjin îca via ji 18 salî biçûktir bi via bi zorkê bizewcînin sûcê wî sûcê dê û bava ye îca dê û bav di mehkemê da heyan 18 sala ceza wî hepsê ye sûçkî pir giran e mileta me via nizane sıkıntîkî mezin e wadak tê serê wan jî îca nekanin jê xwe bifiltînin ana em ji vir dibêjin înşallah pir godidin me pir însan me fehm dike ki ji vî îşa bira dûr bisekirin gede 17 salî yani 17 watak wî yaşî da jî dê û bav îznê bide kane bizewce ji 15 sala biçûktir bi yani 17 sala biçûktir bi dê û bav jî bi îzna dê û bava nine îca bizewce bi îznê jî bizewce dê û bav divê da sorumluğa wê heye dîca jî dê û bavê cezê bibîne îca ekpêra zewicî ê mezin be yani yaşê wî ji 18 zêdetir be ew jî cezê bigire divî vê îşa mileta me pir nizane sawiya sıkıntı mezin dibe kimlikê wan da yanlışlığa ye sawiya jî via dibe suç dikevin hepsê yani mesela gundanı 3 salî 4 salî derin dibe nuh bûye watak dibe 21 salî kimlikê hujde dixeyadin ki sawiya îca kanun bixwe yani kesî napirse havekî mesela gede dibe dixestê da mezedeki gavî işte 18 salîye êlese 17 salî zewciye via cida dê û bavê digin hepsê yani watek gedê wan dibin hema belî dibe
بله ما مثلا ev gel jî pirsîkan binêrin di nav gel de gelo vê mijarê zanin yan nizanin lewra bi rastî gelek kes nizanin ku mafê zaroka hene yan jî heya wan ji wan mafa tune ye em bersivê wa binêrin paşê em dîse ser wan bersiva berdewam bikin. Yani hakkı zaroka vadek zarok dev bav dibe zarok bezar yani ne zaman heyi ne fakrin heyi ne çiçeği jiber wa vi havi yani hakkı zaroka dibe ki tedgilingi be ser hakkı zaroka bere dev bav hakkı wan bu Paris'de ser hakkı wan sakın. Yani zarok beri gelbe an dini xwar. دینی خوا و تربیه بکه و بعلمی مثلا جیرانی خوا بابی خوا اقربای خوا بزنی خوا تربیه به دیم تربیه به حق زاروک دی باب هيا دی باب فريطار عز وجل دی باب وتل دی باب خو مقاتب او زاروک وان کو مزن بو تربیه وان هبي او عدالت خدای به ماشینین و مسلمانیا خو به ماشینین او ابجی تشکیل تری ولا زاروک مرف گرک زاروکی خود صاحب درکه مادی durumunda yani gerek meravan bir çine hele meravan hak jboan çeşitli başka bir merav beket bu zarok. حقیوان خوندنی حقیوان خوندنی جهه حقیوان و her tişti her özgürlüğe tişti baş tişti xarab na. Tişti xarab na. مرا زارو کاری چا به پاریزی. ولا زاروک gerek medrese merav zaroy merav gerek merav zaroy خبر نده. مافی زاروکا حقیقی بخوینه حیاتك خوش بده يعني يردماوك يعني لازم يبشين درسي مكتبه وان اگر زاروکی ملتجی چی حقیقان هی مرا چا وان چی بکه لازم مثلا سوریه هاته بجی ایرانی هاته بجی کدنی هاته به وانا لازم مرا يردماوان بك يعني مساعدة بك هر مكتبه ايوان بك işte yani كان ناخوين لازم اليوان بك يعني قالك ايش ناخن يعني بله ایرو بیستی مجدار روزا مافی زاروکانا جیهانه امجی بیوه بونه لسر و مسئله مالی حقوقی مالی پسیکولوژی امداخون پسیکولوژی جی چه تأثیری لیدی که لسر و جی داخون دیسه زبر خوبه دم پارزار حسین لوند لوران بیره لسر زوز زوجاندن آخوین لی استخوازم جی و جی بپرسیم ماموسته د قانون ده دماکو زاروکو مالبات لهونکن ده بهورن بجن شر بکن پورن یعنی جی جانا مالبات بجن زاروکا هر استد قویرینم یعنی زارok مالا خود terikinin de kanun edecek ki ve meselehe antrenör vakti bir aile içi çatışma musabecin yani de kanun edecek ki çava hej ve meseleleri. De gede u malbat avanda sıkıntı derkeve kanun de vida jili müdahale deke ica vatak mezek suç aliye malbata uyda heye yaji suç tüne, kat suç ki tüne, çatışma ki mezin navanda heye devlet dizaji vigeda digri korumayı malbatı durduğa ve gede vata çatışmayı da emdibin ergenlik dönemi de vatak balık dibin ve arada van çatışmana zede dibin malbat geda xodi derne kevin ve arada suç mezin derdi kevin sergeda da ساویا و عالیه وان وقتانا دا گرم دگدا خودی در کفن اوان بچی دیج بندا بگرن جوان وی اواجی بحث کرنه یعنی به اوی بکن واتک لی سرت او بکن یاجی لیخن تشکی بکن دویا دا جی جزاویه اما وی آردا جگده خو حز بکن لوان خودی در کفن daha baştı. Bırak gideci ve arada pırlı dev bağı xwe ta'da nekin. Gede vatak ta'da ve arada ta'da dikin liyaşı xwe meze dikin dibêjin ki em biçûkin em cezê nagrin. Ceza geda vatak dev bağı xwe ya jî sıkıntı ki bidiwan ceza wî
daha zêdeyi yani kil derve sıkıntı ji milletê dira derxe ayrıye ji dê û bavê xwe re derxe daha ayrı sıkıntıyı. Em vêya jî geda biçîkî bitirsînin bira ji dê û bavê xwe hez bikin. Wan jî yani geda heqê wan hene îca dê û bavê xwe jî bira pir nekin zorê. İmkanê wan çi be bira ser wan bihev bikin havekî ama ki heq ji destê wan tê girtin qanûn heyan sonê li hinda wan e dewlet jî destek dide geda ew dikin vana mezinê me pêşiya menin em paşiya wanin îca qisekî dijî ez bibêjim di veterîda digo gede bira bi me mînabin yani dibêjin gedê me bira nora me bin bira gedê me nora me nibin gedê me bira ji me baştir bin Bila pêş bikevin. gedê me em çer gedê me çer bikin bi me re namînane her nesil daha pêş da dere ez were diaxifim kî yani gedek ji me paş metin ji me daha akıllînin ji me daha jiyatînin îca ew pêşiya me daha baş bibin. Benim mamoste gelek spas dikim mala ava ez beri xwe bidime vecdîn çêlek jaliyê derûniyê ve jî hinek em bîre baxivin zaten wextê me jî hindik ma mamoste ew zarokên ku bê dê û bav mezin dibin her çi qas em bêjin dewlet wan mafa di dê wan jî kêmasiyek bi wan re çê dibe lewra dê û bavê wan tune ne belkî ortamaka wek malbatê de mezin nebûne jaliyê psikolojiyê ve derûniyê ve zarokên bê û dê bav ku mezin bûne tesîreke çawa li wan dibe. Bir şey de kemasiya mezin dijiyana wan de çê dibe. Kemasiya mezin çawayê mesela em bêje daxwaziya wan hey parêz, daxwaziya wan hey hezkirin, daxwaziya wan hey aboriyê zêdetir dê bav çawa ku tune bi van daxwaziya wan nayê cî. Çawa ku nayê cî ise derûniya wan ne baş dibin. Dikevin depresyonê, baweriya wan qut dibe. Ji bo baweriya wan qut dibise mesela baş nanere nizanim 5 sal 10 sal şunda ev çi bi. Ji bo vî aliyê ku mere lê binêrse gerek devletan mere mesela zarokê wanî qebûl ki ser de bisekinin perwerdahiyek baş bide zêdetir imkanê baş bide ki ji bo va kêmasiyane hîn hindik bi. O zarok da mere mesela 6 salî yan 8 salî yan 4 salî gorî lîstikê mere mirov gerek va imkanana bidine. Gorî lîstikê mere gerek pêr biaxivîne. Gorî lîstikê mesela mere jêr bibêje dê û bav çi ye hezkirin çi imkan çi mirov gerek vana gişî lê yani bielîmîne. Ji bo vîya ku merov bielîmîne çawayê û vê hezkirinê mesela hevaltiyê bide vê hezkirinê aliyê mamosteyê bide vê hezkirinê aliyê malbatê bidise baweriya me heye dê û bav nagire hema ez zanim ki kêmasiya wan kane kêm bi. Îja ji vê aliyê ku merov lê binere mesela ez kanim ji temaşevanê me û ji gudarvanê me re du film pêşniyar bidim. La Vita Bella Life is beautiful yani hayat güzeldir, jiyan xweş e û kaplumbağalar da uçar, kösî jî dikarin bifirin, turtle can fly. Kanin ser vê aliyê de ser vê mijarê de hem bixwînin hem jî temaşe bikin ku ji bo wan baweriya em heye ew faydelî bin. Benim mamoste raste. Peki vek davi em bêjin ji ber ku welatê me jî penaber gelek hene li mekteban bila hevalê wa hejî çebin êdî wek hûn zanin akran zorbalığı jî kete kanûnê de ev mesele jî di rojevê de ye. Piçik kurtasiyên behsa wê meseleyê jî bikin li mektebê li malbatê li sikakê lewrayê dî di nav civakê de nêrîneke wisa bi neyînî heye mixabin. Bila ji bo zarokan bi taybetî lewra zarokatî wek dibe evrensel e ne em bêjin dîn yan jî ziman ferq nake ji bo zarokan ji ber vê wisa bi kurtasiyên behsa vê meselê jî bikin em ê kêfxweş pêşiyê de em bêjin zarok di welatê xwe de di welatê xwe de bû zimanekî wî hebû zimanê dê û bav hebû di nav malbat de îja çû mesela çû bajarekî din çawa ku çû bajarekî din bi wî zimanî naaxivandin zimanekî din axivandin vîya yek an duda em bêjî imkanê welatê wî farklî bû imkanê welatê nû koçerî kirî û çûyî imkanê wî welatî newekevin û perwerdahiya welatê wî jî çawa ku welatê xwe derket û çû perwerdahiya welatê wî jî û perwerdahiya welatê nû çûyî jî newekevin. Ji bo vîya ku mesela zêdetir
پر دکوین دپرسیون زارok زیادتر پر هرس دبن و زیادتر پر درونیا وان نباش دبن دوی علیه ده ماموستره و جواکره زیادتر کار دکوه گرک ماموسته مثلا زاروکی خو قبول که بیجن اف زاروکی می امگش وکوین فرقامه تونیه و گرک سر زمان مثلا به شغل با خوینه و گرک اورینتاسیونک باش پروردایک باش بده و ام بیج زوردایی حوالا مثلا زوردایی حوالا زیادتر دبیجن مثلا اف زاروک جکو هاتیه چما هاتیه ام بیج رنگی و چما ونی یان رشه یان سپی جبو ویا کو پیشی مثلا گرک پروردایی ویا بده زاروک آجی کی بیج مثلا اف حواله منن ام عین پولی دمینن Polama em aynı pole deminin em braya heaven xoşke heaven ku gerek em kıymet bide hevde u van zarok ciyaki şer derketi dualate wande bu viya ku gerek imkanı baş em bidine bana gişi mamosta de pole de gerek bide malbat gerek bide civak peşire civak ji gerek mesela van insanına kabul bike yani insanı mezin ez nikan işte bejim ama zarok evrensel de her derede aynı fark avan tuneyi zarok me gerek mera xudi derkev mera zaroke xo bepareze mera gerek imkanı baş bidine u vana bilistoka cana bide cana be perverdahiye bide cana mera bağıvini ama peşi gerek mera van zarokana kabul ke u vana şerde derketiye vana de koşberiye hatiye penaberiye hatiye jibo ya ku gere mera jwan xudi derkeve çünkü mera nizanı 3 sal 5 sal şunda emeçerbe belki emji bu koçeri belki emji bu penaber tucar farnak ki farka me tuney jibo ya ku mera gerek xudi derkeve perwerdahiyek baş biduvan zamanı wan xudi derkeve çand dawan jî pir mühim e em bêje welatê wan çandek hebu hatî welatekî din çandek din heye ji bo ya ku ji bo çandê xwenda neke mirov gerek çandê wan jî xwedî derkeve zamanê wan xwedî derkeve derûniya wan xwedî derkeve ça ku mirov xwedî derkeve se baweriyam heye baweriya wan jî qut nabe înanca wan jî qut nabe û derûniya wan baş dibe û baweriyam heye ku însanê baş dibin ew zarok dibin însanê baş û bi başî mezin dibe tenduristiyek baş dibe باوریم سرویا هی و خدای تعالی تجاری کوچری و پنابری ندکسی و ام لور براحتی دی پی و همه باوریم هی پر زوردایی مجارک نه راحت جبو ویا کو گرک مرو کوچری و پنابری خودی درکه زارکی خو خودی درکه پروردهی یک باش بدوان درونیا وان باش بکه بوان را باش باخوینه و ابوریک باش بدوان جبو ویا کو برو انسان باش به برو انسان فایدلی به نکوین دپرسیونه travma wan belki zêtir 3 sal 5 sal de 5 sal de bas bise çaku mirov xwedî derkeve bu parêzise travma wan jê hindik derbas be yani. Belê mamostez gelek spas dikim mala ava ji bo van agahiyên hêja her wiha mamosteyê me dîjî parêzer Hüseyin Leventî agahiyên hêja me re par vekirin em spasî wî jî dikin mamostez gelek şterê jî spas dikim bi rastî ji aliyê kanûnî ve hem ji malbatan re hem ji zarokan re gelek tiştên baş û xweş we gotin gelek spas dikim bi xatirê we بيجم رجع خوش بميني لو را وقت منما سرجوا خاطري بله قوت بجورم بیجن بلم ایرو به بونه بیست مجدار روزا مافی زاروکان سر مافی زاروکان آخوین هفته کدی به مجار جدا به میوان جدا دی سمت همان ساعت دلیوه داره بید حتی هفته کدی لخوا باش بنیرن روزا خوش تر باس به هفته آوا خوش تر باس به